Mêvana podcasta me ya Azadiya Welat ya yekem yek ji parlamentera Wanê û her wiha hevberdevka Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk rêhevala me Gulcan Kaçmaz Sayît e. Em ê îro di podcasta xwe ya yekem de em ê hewl bidin ku balê bikişînin ser bûyerên ku li Rojava û her wiha bi giştî li ser Kurdistanê pêk tên. Di encama vê yekê de yekîtiyeke girîngiya yekîtiya di navbera gelê Kurd de yekîtiyeke çawa hewceyê werê avakirin. Em ê îro hewl bidin ku di podcasta xwe de qala vê naverokê bikin. Hevala Gulcan ez dibêjim tu bi xêra tê û ser sera ser çavan hatî podcasta Azadiya Welat. Nav xêra wan zor spas. Niha wekî destpêkê de jî me anî ser ziman beriya em derbasî axaftina xwe jî bin ez ez dibêjim wekî podcasta me ya yekem ya Azadiya Welat jî û wekî mêvana me ya yekem jî ti ew dibê di çerçoveya yekîtiyê de em îro dixwazin vê axaftina xwe berdewam bikin. Ji bo destpêkê ez dibêjim kerem bike. Ya ser de wê bînim ziman ez ez şanaz im ku mêvana yekemîn im. Ta rastî jî Azadiya Welat navekê nû nîne ji bo me. Yanî çapemeniya azad ta demê berê heya îro berxwedanekê herî mezin derînandiye û nîşaneyekê mezin jî ji bo çapemeniya azad derînandiye holê. Ez dîsa pîroz dikim û serkeftinê dixwazim jiyana nû da ji bo Azadiya Welat û malbata Azadiya Welat tewahî. Serxêrê bitin ji bo me hemiyan serkeftî bi û em bawer in ku azadiya welat dengê me, dengê gelê Kurd, dengê gelê Kurdistanî û her wiha dengê heme parçeyê Kurdistanê û Tirkiye têgehîn te cîhanê heme em spasdar in niha da ji bo keda wan. Hevala Gulcan yanî em dixwazin di çerçoveya wekî de me destpêkê de jinekî bal kişande serê bi rastî jî niha belkî em bêjin di encama feraseta netewdewletiyê de bi sala ye ku sed salan zêdetir e ku li ser Kurdan li ser gelê Kurd polîtîkayên tinekirinê, polîtîkayên asîmîlasyonê, polîtîkayên parçekirinê berdewam kirin û hê jî îro di îrorojê de jî di serê sedsala 21emîn de jî bi heman awayî dîsa îro em dimeyzînin ku ji aliyekî ve rojhilat e, ji aliyekî ve êrişên li ser Rojava ne, li Bakur jî bi wî awayî em bêjin pêvajoyeke diyaloqe heye, ji aliyekî ve berdewam dike. Lê di vê çe ev li aliyekî em dixwazin îro di vê podcastê de bi taybetî li ser Êrişên hêzên di pêşengtiya hêzên hegemonîk de li ser Rojava pêk tên. Li ser taxê Kurdan, li ser Şêx Mexsûdê, li ser Eşrefiyeyê û di encama berxwedaneke heft rojan de gelek aliyên dijmirovî jî derketin holê. Di vê çerçoveyê de dema em bigirin dest tu yê bêjê çi ji me re? Ya we jî înan de ziman rastî jî dema mirov berê xwe date dîroka Kurdistanê, dema mirov berê xwe date axa Kurdistanê sed salan zêdetir asta mirov pir paş ve biçe hezar salan e jî yanî ser axa Kurdistanê em tên tunehesibandin, tên tunekirin. Her tim ama yanî êrîşa ser gelê Kurd gorê dîrokê û gorê rojevê jî xwe guhertiye. Hindek deman misa mixabin mirov dibêje gelê Kurd çima nekariye yekîtiya xwe ava biketin. Hêzên netewdewlet nehêlandine. Hindek caran vê awayê de kêmasî çêbîne. Hindek caran me gelê Kurd ji bo berjewendiya xwe, ji bo berjewendiya eşîra xwe, ji bo îdeolojiya xwe û em girêdayî kîjan hizbê bin partiyê bin ji bo wê me nekariye em yekîtiya xwe ava bikin û wan hezar salan heya îro jî Rastî jî çi ye me nekariye em yekîtiya xwe ava bikin her tim axa Kurdan axa Kurdistanê aliyê netewdewletan jî hesabê qirêj serê hatine meşandin. Yanî tune em berê xwe denê yanî ser bêjin hişmendiya gelê Kurd, ser hişmendiya gelê Kurdistanê, ser berxwedana gelê Kurd û Kurdistanê jî êrîşek pêk tê. Aliyekê jî ama ser erdnigariya wê yanî hem bêjin ya ew ê bin erdê de enerjî hem jî ser erdê aliyê xwezayî we jî cihekê pir dewlemend e axa Kurdistanê ji ber wê jî êrîş tên kirin. Îro jî em dema berê xwe dane wan êrîşan yanî hem çand min bêhna dî jî înan de ziwan hem girêdayê dewlemendiya xwezayî ya Kurdistanê ye hem jî rastî jî girêdayê paradîgma Kurdistanê nû hatî afirandin girêdayê wê ye. Tu dema berê xwe deyî cîhanê îro hanê du paradîgma li hemberê hewin. Aliyekê we hişmendiya rast yanî girantir ser faşîzmê bêjim ser rihê yekperestiyê, yek olî, yek baweriyê, yek nasnameyê tu meşîne. Lê belê li aliyê wê jî paradîgmayekî pir dewlemend heye. Yanî ew paradîgma jî çi ye? Tu ser kîjan axêbî, kîjan ol, bawerî, nasname hebin, bi hev re jiyanekê hevpar tu dikarî biafirînî, ava bikî û Rojava jî vê awayê de mînakek e. Yanî rastî jî berxwedana Rojavayê ew paradîgma Rojavayê derketî holê ne tenê ji bo gelê Kurd tiştekî dîrokî ye, ji bo gelê Kurdistanê, gelê Rojhilata Navîn û ji bo hemû cîhanê tiştekî nû derînande holê. Yanî rêyekê nû derînandiye holê. Li hemberê wê rê jî netew dewlet naxwazin ew tişt çêbitin. Çunkî netew dewlet xwe ser yekperestiyê ava diketin, xwe ser şerê ava diketin, xwe ser tune kirina ser gelê dî ava diketin û ji ber wê yekê jî êrîş niha hem li Rojhilat hem li Rojava min berê xwe de tê. Rastî jî êrîş seba wê pêk tên lê mirovê jî dikare bîne ziman. Her çiqas hişmendiya netew dewletan wan êrîşan pêk tînin jî Gelê Kurd jî berê heya îro ji bo yekîtiyê hindek xebat meşandine. Hindek caran xebatê pir xurt jî hane meşandin lê belê dema hatiye aslekê dîsa mîdahale netewdewletan çêbiye. Dîsa parçebûna gelê Kurd de çêbiye. Eger îro jî hinde ser gelê Kurd ser axa Kurdistanê êrîş pêk tên rastî jî sedema ya sereke parçebûna na gelê Kurd de ye. Yanî her tim hişmendiya baviksalarî, hişmendiya netewdewletan Ew lê parçe kirî û ser wê parçebûnê xwe rêwe biriye ser wê axê. Yani erê xebat hatine meşandin lê mixabin ji min îro jî înan de ziman ser yekrêzî û yekhelwestiyê me nekariye em tiştekê derîne holê. Dema em wiha qels sekinîn dema ew parçebûn navbera me de derket ew hêz da sîstema hişmendiya bavik salarî û hêz da netewdewletan jî û êrîşê xwe zêde kirin. Îro jî em berê dene ya berê xwe bidene mesela ne tesadüf e Rojhilat niha ji bo azadiyê serhildanek heye yanî rêyekî nû wê derê derkewte holê. Tenê girêdayê aborî jî nînitin yanî rejîma salan e wê derê rejîma Baasê êdî xitimiye, fetisiye, mafê gelan binpê kiriye, taybet jî mafê jinan binpê kiriye û niha êdî tenê vê derê gelê Kurd ne, gelê wê derê jiyana xwe berdewam dikin jî êdî qebûl nakin yanî vê Hişmendiyê vê rejîma Baasê û îro rêyekê nû bi xwe wekirine wê rê de dixwazin ku bimeşin. Dema Rojhilat ewa serhildan çêbî hem yekê Avrêlê Nîsanê hûn zanin ewek hat îmzakirin peymanek hat îmzakirin û dawiyê de mesela li Rojavayê Kurdistanê İşte Mazlûm Abdî û gel li du hevalê dî hewdîtinekê pêk tînin wekî ji bo entegrasyonê wekî vê derê ser diyalogê û müzakereyê tiştek derkewte holê û Şabanî tê gazi birêz Mazlûm Abdî dike û bêje em nikarin wê pêk bînin yanî ew gotina evê nîne ne ya Şamê ye. Yani hêzên dî dîsa müdahale kirine. Ew hêz jî kî ne? Hem aliyê Îsraîlê we heye, hem aliyê ABD we heye, hem aliyê Tirkiyê we heye. Lê mixabin mesela Tirkiye derkeve eşkere jî wê tîne ziman yanî. Aliyekê her çiqas navê wê HTŞ jî be em zanin hişmendiya wê îşît e yanî. Hişmendiyekê qirêj e, hişmendiyekê barbar e, hişmendiyekê jinê nas nake, civanê nas nake, gelan nas nake, hişmendiyê ser olekê tinê diçe û qetlîaman wê derê pêk tînitin û Tirkiye derkewe yanî Hakan Fîdan derkewe eşkere dibêje em piştgiriyê didan yanî. Ewa pirsgirekê herî mezin ê Rojhilat ewa berxwedanê dest pê kir. Rojava her çiqas ser diyalogê ser müzakerê xebatek dihat meşandin, ser entegrasyonê rastî xebatek dihat meşandin. Aliyekê em berê xwe dane Bakurê Kurdistanê pêvajoyekê dest pê kiriye. Piştî 27 Sibatê Birêz Ocalan dema bangewaziyê kir û navê bangewaziya xwe jî danan de civaka demokratîk û aşitî çunkî got heta civaka demokratîk ava nebe aşitî pêk nayê. Ê ewa bandorê ser hemû beşan dike. Dema tu ser her çar beşan berê xwe dê dema Kurd destkeftiyekê wan çêbe netew dewlet aciz dibin û şeklekê müdahale dikin. Niha müdahale Rojhilat dike, müdahale Rojavayê dike. Ê dema vê müdahale dike em bixwazin jî nexwazin jî bandorê li ser gelê Bakurê Kurdistanê û li ser gelê Tirkiyê jî çêbe. Îro eger rast e viya yani yani Kurd ser axa xwe em bêjin hatin tunekirin, hatin koçberkirin, hatin penaberkirin. Niha her derê cîhanê Kurd hene. Yani her derê jî çawa jiyanek nû bê avakirin ji bo wê jî ber xwe didan yani tu li Tirkiyê behsa pêvajoyekê aşitî dike lê belê tu derkewî eşkere behsa xwişk û birayê Kurdan ê Bakurê Kurdistanê tu êrîşê wan dike. Û xef jî nake wê yanî tu derkewî dibêjî yanî bêje ez piştgiriyê de me heteşê. Tu yanî ewa dirûtiyê gelê Kurd qebûl nake. Taybet jî em gelê Kurdê Bakurê Kurdistanê em wê qebûl nakin. Na sînorê xwe de tu tu behsa aşitiyê bike. Pêşengiya Birêz Ocalan tê xebatek bê yanî tiştekî nû derkewte holê, pêvajoyekê nû derkewte holê. Vê awayî te tu hevdîtinan pêk bînî. Û vê hevdîtinê de jî ew pirsgirêk heye ez dixwazim binê wê jî xêz bikim. Her tim behsa hasasiyetê gelê xwe dikin. Ya hasasiyetê gelê Kurd jî heye. Tu aliyekî behsa wê pêvajoyê dikê, aliyekî girtîgehan de rewş kifş e. Tu dîsa binçav dikê, dîsa girtin heye, dîsa nexweş hene girtîgehan de tu bernadê. Tu niha êrîşê rasterast ser axa Kurdistanê a milê dî dikê. Yani tu gel Kurdê na sînorê xwe de behsa aşitiyê kê. Tu nikarî aşitiyekê gelen pêrî pêk bînî çunkî tu durîtiyê dikê aliyê dî jî tu êrîşê Kurdê sînorê dî dikê. Tu îro radibî bera behsa ew ê dikê Rojhilata Navîn dikê ser çan bêjim ew ê wê derê behsa Kurdê wê derê dikê yanî tu dîsa dikêşî cihê dî. Dîsa krîmînalîzê dikê dîsa tu têxî nav nûnikê dî yanî tiştekê dî derînî holê ya ji bo te çi? Ji hev du cuda. Erê ji bo te çi yanî Rojhilata Navîn ji bo te çi Sûriye? Çi îşê te Sûriyê heye? Çi îşê te Rojhilata Navîn heye? Dema birêz Mesûd Barzanî hat Cizîrê, Tirkiye qiyamet derînan. Got çawa ew ê wê hatine ji bo ewlehiya wê li başûr derketine vê derê ewlehiya wê diparêzin. Ma me bo ewlehiyê kes tune? Ê çi îşê te heye Sûriyê? Tu çima hinde kesan tişînî Sûriyê, Efrînê tu ji bo zimanê Kurdî tu paşwe dikêşî zimanê Tirkî derînî holê. Her deri tu fermiyeta xwe derînî holê. Tu niha behsa Rojhilata Navîn dikê. Çima? Çunkî tu aciz dibî. Tu dizanî li Rojhilata Navîn jî di destkeftiya gelê Kurd çêbitin û ew te aciz dike. Tu hezar kîlometre şûn de behsa Tirkan dikê, tu bêjî Tirkê wê derê xwîşkê me nin, birayê me nin, em ê mafê wan biparêzin. Ê ber me ew sînorê netewdewletê çêkirî, em hew weqetida ne aliyê sînor e aliyê fîzîkî, rihê me hişmendiya me yek e wê awayê de pirsgirêk nîne. Tu ama derkevî ber çavê hemû cîhanê êrîşê wê gelê me yê wê derê dike em wê qebûl nakin yanî xwişkê me nin birayê me nin û ji ber wê yekê yanî ew hemû girêdayê yekîtiyê ye ger em xurt bikin yekîtiya xwe. Erê netewdewlet her tim hesabê wan tê çêbin. Her tim yani heya îro hebîn îro şûnda jî tê hebin. Lê belê îro berê xwe dene dema gelê Kurd nêzîkê yekîtiyê bin, rastî yekîtiyekê xurt ava bikin û aliyê dîplomasiyê de, aliyê siyasetê de vêneyekê derîne holê û vêneyekê peyamekê dane cîhanê netewdewlet dîsa êrîş dikin û nixwazin naxwazin yanî pêk bêtin. Mesela 2000 û wextê Kobanê de 2014 rastî jî gelê Kurd bî lehî û yekrêzî yekhelwestî bertek nîşan da û serkeftinek çêbî. Îro jî gerê dîsa gelê Kurd eynî wê şeklê berê xwe de tê. Li belê tinê mirov derkewe daxuyaniyekê bidetin, mirov derkewe îşte meşekê bike, mirov partiyê Kurdî hemû bi hev re derkewin daxuyaniyê bidin ew jî tiştê pir baş in muhîm in lê belê têrê naketin. Yanî her aliyê de gelê Kurd dema maf bite berjewendiya gelê Kurd, dema maf bite berjewendiya nasnameya gelê Kurd gere em rihê yekîtiyê we xebatê xwe bimeşînin. Hişmendiya me çi bi bila bibitin. Baveriya me çi bi bila bibe. Ya me xilas ketin îro şûn da yekîtiye. Yanî derdê me hene, derdê me pir giran in. Lê belê em ne bê alternatîf in jî. Yanî berxwedanekê herî mezin heye. Em xwedî paradîgmayekê herî mezin in. Xwe îro êrîşê tên kirin ser wê paradîgmayê jî tê kirin. Çunkî ewa paradîgma Tenê bû beşê Kurdistanê ne, ji bo Rojhilata Navîn jî rastî derekê erînî weke. Yanî atmosferekê erînî heye, şansek heye, gere ew şans bê bikarîanîn û pêşengiya wê tê bî kî bike? Pêşengiya wê tê gelê Kurd bike, tê ciwanên Kurd bikin û tê jinên Kurd bikin. Ji ber wê dema êrîş tên kirin herî dawî Şêx Mexsûd we ji berê xwe dê dema êrîş kirin ser bedena jinên Kurd aslinde peyamê dane cîhanê. Gere mirov wisa bifikire û yekîtiyê xurt bike. Yanî ew bo me pir muhîm bî. Gotinê birêz Mesûd Barzanî, gotinê birêz Qubat Talabanî û Bafil Talabanî, her wisa dîsa Bakurê Kurdistanê em însiyatîf jî tê de bîn gel Partiyê Kurdî me bi hev re karî daxuyaniyê da. Rastî jî roj ew roj e. Yanî derdê me heye lê belê derman jî em in. Gere em wisa bifikirin û xebatê xwe wisa bimeşînin. Belê heval Gulcan niha wisa di çerçoveya wekî de jî dema berê xwe didine mesela demek berê. Wekî Yekîtiya Însiyatîfa Kurd we çend meh berê berê xwe da Rojava li wê derê jî û demekî di nav gelê Rojava de jî man. Tamam mirov ew atmosfera wê demê û ya niha berxwedana vê demê dibîne ya ku li taxê Kurdan pêk hatî dibîne mirov gelo dikare bêje ew enerjiya heyî ji xwe ew berxwedana heyî her tim bi wî awayî yê hebe û berdewam bike. Mirov dikare vê tiştê bêjî pê ve girêdayî jî ez dîsa dixwazim ser ewkê jî ew tehnekî behsa bal kişande ser aliyê yekîtî di navbera Kurdan de di navbera em bêjin aliyên Kurd de ku çawa di dîrokê de jî gelek caran hatine ba hevdû hatinek çêbûye lê bi awayekî ew pêk nehatiye an jî em bêjin heta dawiyê neçûye. Dema mirov vê çerçoveyê bigire dest mirovê karibê bêje çi gelo? Me hêşka jî anî ziman dema em çûn Rojavayê dema em çûn Rojavayê Kurdistanê rastî jî 26ê mehê Ew konferansa vê derê hatî pêkanîn bi rihekî nû derînan de holê û ew jî tîpên zêrîn we dîrokê de cihê xwe girt. Kîjan awayî de pir muhîm bî ew? Roja we beşa herî piçûk e. Aliyê erdnigariyê we beşa herî piçûk e. Lê belê berxwedanekî wisa derînandiye holê ji bo Her sê beşê Kurdistanê jî ji bo Rojhilata Navîn jî ji bo cîhanê jî bûye mînak. Pêşengiya vê konferansê jî dîsa beşê herî piçûk kir. Wê awayî de jî pir yanî wateya wê mezin e. Rastî jî li wê derê her beşê Kurdistanê beşdarbûn hebîn û partiyê li Rojavayê Kurdistanê partiyê Kurdî heme hatin cem hew mînakê dan. Yanî ew hêz xwe tirside te netew dewletan. Ew hêz tirside te sîstema bavik salarî ji ber wê ew êrîş tên pêkanîn mixabin. Berxwedana kê wê derê zor û zehmetî jî pir heye em vê jî dizanin rastî jî jiyana wê derê zor e anê me çû yek û yek çavê xwe we jî dît. Pir pir awan de kêmasî hene pir awan de zor û zordarî heye zehmetî heye lê belê gelê wê derê her tim ewe jî înan ziman got em aşitiyê dixwazin. Em wekeviyê dixwazin û em dixwazin xwe bi rêwe bibin. Lê belê tenê em ji bo gelê Kurd ji wê naxwazin. Tu zanî Durzî hene, Elevî hene, Ermenî hene, Suryan hene, Kurd hene her wisa. Gotin Ereb hene, got em dixwazin bi hev re wê bimeşînin. Rastî mesela rêweberiya xweser de hevseroka jin Kurd e, hevseroka zalam Ereb e yanî ew tiştekî pir muhîm e rêweberiyê de Ereb cih digirin. Her ol û baweriyê wê derê cih digire. Yanî xwe dixwazin wê şeklê rêwe bibin û ji bo diyalogê jî her tim wekirîne yanî. Şer naxwazin her tim vê tînin ziman. Ji bo entegrasyonê xebatekê yanî pir mezin jî berxwedanekê pir mezin jî derînan ne holê. Lê mixabin dawiya wê tu bînî netew dewlet hesabê qirêj dema têxe dewrê rastî jî wê qebûl nake yekîtiyê jî qebûl nake. Yanî ew 26ê mehê Dema ew konferans çêbî, konferansa yekrêzî û yekhelwestî çêbî, em hemû pir kelecanî bîn, em jî vê derê wê konferansê bîn. Rastî jî ma got ku yanî Kurd vê carê tê bikarin yekîtiya xwe xurt bikin, vê carê tê bikarin yekîtiya xwe ava bikin û dema Kurd nêzîkê hew bin, nêzîkê yekîtiyê bin, dîsa hişmendiya parçebûnê tê kewte navbera Kurdan de. Di wekî pirsa dawî jî em ez dikarim dixwazim vê tiştê jî pirsim. Ji bo bi rastî jî di li dijî li hemberî êrişên bi vî rengî yê li ser taxên Kurdan belkî di pêşa rojê de li ser Rojava tevahiya Rojava her wiha niha Bûyerên em bêjin berxwedana jin jiyan azadiyê ya li Rojhilat, rewşa Bakur. Dema mirov vê çerçoveyê tevê difikirê gelo ji bo girîngiya yekîtiya di navbera Kurdan de çi heye? An jî em dikarin bêjin lezgînî pêdivî bi vê tiştê heye gelo? Yanî teqez lezgînî pêdivî heye em direngî jî mane. Yanî em vê awayê de rastî jî gerem xwe rexne jî bikin. Erê min hêjka jî înan de ziman xebat hane meşandin, hindek caran pir xebatê xurt jî hatine meşandin. Lê mixabin me nekariye em yekîtiya xwe ava bikin. Gere em wê qebûl bikin, xwe rexne bikin û gorê wê hereket bikin. Îro em wek Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk nêzîkî heft meh em jî wan xebatan dimeşînin ser yekîtiya gelê Kurd û Kurdistanê. Îro şûnda em dibêjin gere ew xebat xurttir bimeşinin. Yanî aliyekî hûn jî dizanin ku her tim li Tirkiyê heyet diçin Hewlêrê û Başûrê Kurdistanê hevdîtinan pêk tînin. Carekê em çûn Rojavayê Kurdistanê me hevdîtin pêk anîn. Yanî ewa hewldan hemû ji bo yekîtiyê wekî yekîtî bê avakirin, bê xurtkirin. Ji ber wê em jî wek Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk tenê ji bo yekîtiya gelê Kurd ne, rastî ji bo yekîtiya gelê Kurdistanê. Em dixwazin wekî rihê neteweyiya demokratîk jiyanekî derînin holê û wê şeklê wê xebatê bimeşînin. Hewce ye ku îro şûnda kî derê êrîş çêbe gelê Kurd rihê yekîtiyê we dengê xwe biderîne. Yanî sîstem tiştekê wiha jî derîn te holê. Dema êrîşê cihekê dike berxwedana cihê dî hişê gel de dimîne paş we. Îro anî me got îro li Rojhilat jî serhildanek heye, rêyekê nû heye. Lê belê êrîşê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê dike Hişmendiya gelê Kurd zêdetir dete ser li Rojava û berxwedana Rojhilat paş we dimînin. Gere em vê jî bibînin gorê wê jî xebatê xwe bimeşînin. Ji ber wê yekê û ruhê yekîtiyê muhîm e. Yanî kîjan taxa Kurdan bi, kîjan bajarê Kurdan bi, axa Kurdistanê kî derê bi, gere em bertek nîşan bidan ji bo wan êrîşan bertek nîşan bidan û piştgiriyê dene Vê derê wan berxwedanan piştgiriyê dan ji bo mafê Kurdan, ji bo mafê Kurdistanê. Ji ber wê yekê îro Li Tirkiyeyê pêvajoya aşitiyê heye, li Rojavayê ji bo entegrasyonê xebat heye, li Rojhilat Rojhilatê ew heye ji bo jiyanekê nû ji bo krîzê yanî ser felsefeya jin jiyan azadî tiştekê nû derkewte holê. Ew wan hemiyan ew girêdayê hew in yanî mîna zincîrekê ne. Dema tu zincîrekê biqetînî ew ê dî jî nabe yanî. Ji ber wê yekê eynî di domînoyê hew girtîne gere mirov vê şeklê Berê xwe bide te û xebatê xwe jî wê şeklê bimeşîne. Yanî em kî dera Kurdistanê bin bila bibin, yek helwestî û yekrêzî ji bo yekîtiyê ger em xebatê xwe ava bikin. Gelek spas Malî Ava ez dibêjim. Belê guhdarvanên hêja yê Podcasta Azadiya Welat em bernama xwe ya yekem de gihaştin dawiyê û em dibêjin em spasiya xwe ji bo hevberdevka Însiyatîfa Yekîtiya Demokratîk û Parlamentera Wanê Gulcan Kaçmaz Sayît re jî dikin. Em dibêjin bimênin di xweşiyê de heta podcasteke din. Bimênin di xweşiyê de.